Niha nûçekana me Bêrîvan Qasim li gel ev welatiyê han e da ku behsa wan kêliyên ku ew teqîna han pêk hatibû û çawa ku derbasî cihê wê teqîna han bûbû, çawa ku alîkariya xelkê wê derê kiribûn. Em ê berê xwe bidin wê derê. Bêrîvan dema te baş be. Tu niha li cem welatiyekî ku ew şahidê vê bûyera han bû. Gelo em dixwazin ji wî nas bikin ka kêliyên wê komkujiya han bi çi rengî bû, çawa derbasî nava xelkê bûn, çawa çû cihê bûyerê rixmî ku ew qa em bêjin avahî hilweşiyan gelek kes di bin wan mala de man, wan keviran de man. Kem bêtir em bi nas bikin ji mêvanê te bê li wê derê an jî di wan kêliyan de çi qewimî. Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo tevahî kesê ku li me temaşe dikin. Ji xwe di serî de jî em sersaxiyê ji malbatên şehîdan yê ku canê xwe feda kirin di em bêjin teqîna taxa Xirbî ya bajarê Qamişlo de ku ew teqîn di sala 2016 de em dikarin bêjin ku di sala 2016 de weke rojeke reş bû li gel Bajarê Qamişlo ku em bêjin di danê sibeha de teqînek ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve çêbû. Di encama wê teqînê de zêdetirî em bêjin 66 kesî em bêjin şehîd ketin her wiha 177 kes jî em bêjin birîndar bûn. Rastî jî weya bûyereke pir bi êş bû ku heta anha jî ew bûyera bi êş di em bêjin mejiyê gelê bajarê Qamişlo de ye. Heta anha Em bêjin ew bûyera hanê di nava bajarê Qamişlo de jiyan dike û hîna şûna wê jî li nava kolanên bajarê Qamişlo heye taybet wekî em bêjin taxa Xerbî ji xwe ev jî salvegera dehemîn e ku di ser vê bûyera bi êş re derbas dibe. Rastî jî îro careke din saet heftan de çalakiya bîranînê tê lidarxistin ji aliyê Însiyatîva Gel û Malbatên Şehîdên em bêjin Teqîna taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo de ji xwe nava em bêjin çalakiya bîranînê de ji wê axaftin werin kirin her wiha wê mûm li kolana ku ew teqîn pê tê de pêk hatiye wê mûm jî li wê derê werin vêxistin anha jî li gel min yek ji şahidên wê bûyerê birêz Helîm Eko birêz kerem bike vê derê em te spas dikin ji xwe tu jî yek ji şahidên wê bûyera hanê bû ew bûyer Çawa çêbû? Ez dixwazim bêhtir tu ji min behs bike dema ku ev teqîn çêbû tu li ku derê bû? Bi rastî ji xwe serê de salvegera dehemîn em komkujiya taxa Xerbî bi rastî em wan şehîda bîr tînin û bi rêzdarî bejna xwe li hember wan ditewînin. Bi rastî wê çaxê ew şaredariya me Xerbî hebû û Şerqî hebû. El a Xerbî bû wek endamekî meclisa Partiya Yekîtiya Demokrat em jî li wê derê Erkekî me hebû wek rêxistin em li wê derê me kar dikir. Em li wê derê rûniştî bûn diqe bû di bi rastî. Em rûniştî bûn walla me dît nizanim ê min ku qey kondîşin fecirî piş me yanî. Ne gelkî dûrî wir e. Qey 300 metro heye orta wê û şaredariya xerbî hebû. Min ji wan ku netirsin tişt tune min got belkî qezîfak hawin hatibe ji aliyê tirka hatiye ne tiştekê me me ew ceger di wan da ji bo ku netirsin. Em derketim derketim ji derve ki dixan dinya xera bûye. Me baz da bazdanê min rê girtin ji bo bi seyare erebe bes herin. Min got tirsim teqînin din di wê hebin. Rabû min rê girt mû ban hevalek di pê xwe ê zabîte jî li wan dera hebû min got te vir bisekin ez ê ji vê cadê cada min dî şebab. Me qorzî min girt ji bo xwe tê erebe bes wilo herin. Welle min wir saxlem kir wê derê me seyare xist wê derê de û min baz da. Heya em gencê bûyêrê tu çi bibîne. Gi kevir ser kevir nemayê. Ê malbatê me jî wir hene, zarokê xaltîka min li wir in, ew dikanê wan hene, mala xalê min wan li wê derê ne bi rastî. Em çûn çi binerim, kê bipirsim, kê nepirsim. Em nema zanin, giş nas û dost in bi rastî. Ê karîse bû bi rastî. Yanî hîn bir çavê min e çek mabûn, çekên wan mabûne, laş nexwanê bûn, ê di binî di mabûn, ê di hundirê mitbexa di mabûn, ê zarok çûn dê tenê mayî, bab tenê mayî. Yanî bi rastî êşek bû. Ji bo me êşek e. Rok xemgîn bû ser gelê Rojavayê Kurdistan. Ew roj ji bo we çiqasî bi êş bû, çiqasî xemgîn bû. Ew roj ji bo we tê çi wateyê? Ji xwe me dît jî wekî rojekî reş bû li ser bajarê Qamişlo. Bi rastî ji bîra me nare ji ber çima dema ku tu di hundirê welatekî di şoreşekê dike û dema ê hemberî te dixwaze te tune bike. Ew. Çi tê bala miro? Ana tê bala miro dema gi aneka bûyerin diqewimin li Sûriyê ana roja îro diqewimin dema dixwazin nasnama te winda bikin. Dixwazin te bê perwerde bihêlin. Dixwazin navê dibistana te biguherin. Dixwazin navê ew zango êk te çêkirine dixwazin navê wan biguhere. Dixwazin mafê te winda bike. Eynê ew hişmendî îro ez dibînim ana li Sûriyê çêdibe eynî ew hişmendiya a ku DAIŞ'ê û berî wê ev çeteyek radîkal ê ku bi serê gelê Kurd bajar û bajarokê Kurda de ku pêk anî dixwestin me tune bikin, dixwestin mafê me ji me bistînin, nasnama me winda bikin. Hîn ew hişmendî hayî heya roja îro heye. Ew hişmendiya han jî dîsa bi destê dewletê dagirker ê dixwestin Kurdistanê bikin çar perçe. Eynê wan dewleta jî xwest wê teqînê bikin çi rejîma Tirk be, çi rejîma Îran be, çi rejîma Sûrî be, çi Be'siyê şovînîst be, giş hevdu girêdayê ew grûpên radîkal wan çêkirin. Ew grûp ne ji ber xwe çêbûne. Wan her çar dewleta rejîmê, wan her çar dewleta bi destê dewletê hegemon ê modalîta kapîtalîzm ê ku dixwazin mileta tune bikin, ew ew teqîn destê wan bû, xwestin miletê Kurd dîsa Hemberî şerekî bikin hundirê herêmê de, şerê ereb û kurd, şerê ereb û pêkhatiyê din ji bo xatirê ev proja netewa demokrat, proja xweseriya demokrat ji ortê rajnê ku me bê pehr bên dîsa sed salî me paş divegerîn dîsa wek lozanek dil me bînin lê ew ew teqîn bû qewetek ji me re, ew teqîn ji bo bû hêzek ji me re ke em berdewam bikin, em wan xwîna wan şehîda em li erdê nehêlin dîsa em bi israr û bi biryardarî a wan şehîda em ber xwe bidin tekoşîn bikin ke em mafê miletê xwe misoger bikin wek îro çawa aneka entegrasyon em gava davêjin ji bo Sûriyeke Pêşerojên nuh cê gelê Kurd tê de hebe, para me wek para her gelekî di hundirê Sûrî de pêşeroja Sûrî gi Sûriyek demokrat ne navendî be gi mafê me tê de misoger bibe, kêmî wê em qebûl nakin. Em ê berxwedanê bikin hetanî ku em Sûriyek nuh, xweşik, bi edalet, wekhevî gi di hemî gelê Sûriyê di nav destûra nuh de cî bigire. Gelek spas bona te. Spas bo we jî. Belê Zozan, ji xwe ev jî yek ji şahidên bûyera teqîna taxa Xirpê bû, bêtir ji me re behsa hûrgiliyên wê teqînê kirin, me nas kir jî bê ew li ku derê bû dema ku ev bûyer pêk hat. Rastî jî ew roj rojeke reş bû li ser bajarê Qamişlo ku tê de em bibêjin bi sedan birîndarî çêbûn, bi dehan şehîd çêbûn. Lê heta anha jî em dibînin ku ji aliyê malbatên şehîdan ve ev roja hanê tê bibîranîn. Ji xwe îro jî salvegera dehemîn e. Ji xwe weke em da xuyakirin jî destpêka tevlîbûna xwe de ku îro di saet heftan de em bêjin li eynî cihê teqînê wê bi çalakiyeke bîranînê û vêxistina mûman careke din salvegera teqîna bajarê Qamişlo were bîranîn.